Piraniya siyasetzanên Rûs bawer dikin ku serdana Wezîrê Derve yê Îranê Abbas Araqçî bo Rûsyeyê dibe ku bi pêşniyara Îranê ya ji bo çareserkirina nakokiya bi Amerîkayê re û lêgerîna riyên derketine ji xetimînê şer ve girêdayî be. Serokê Rûsyayê Vladimir Putin di hevdîtina bi Abbas Araqçî re li Sankt Peterburgê got, Rûsya dê her tiştî bike ku li gorî berjewendiyên Îranê ye. Û ev parlamenterê Dûmayê tekez dike ku serdana Araqçî bo Putin baweriyê bilind a Îranê bi Rûsyayê nîşan dide. Îranê her tim baweriya xwe bi Rûsyayê aniye û niha jî tîne. Ji xwe Rûsya amade ye ji bo çareseriya vî şerî roleke çalak werbigire. Ji bo vê yekê di hevdîtinên Petersburgê de gelek mijarên girêdayî bi rêyên çareseriyê hatine gotûbêjkirin û dûr nîne ku veguhestina uranyumê jî yek ji wan mijaran bûye. Eger her du alî razî bin, Rûsya bi navbeynkariyê amade ye. Bi nêrîna hîn çavdêran Iraqçî bi serokê Rûsyayê re navbeynkariya teknîkî ya Moskowayê nîqaş kiribe û ev navbeynkarî dikare bi veguhestina uranyuma zengînkirî ya Îranê bo Rûsyayê ve girêdayî be. Bi egera mezin veguhestina uranyumê ji Îranê bi alîkariya Rûsya di hevdîtinên li gel rêveberiya Pûtîn hatiye gotûbêjkirin. Ji ber ku ev yek dikare bi rastî jî çareseriya şerê ku niha tê meşandin ji xala mirî bilivîne. Wekî diyar e Trump pêwîstiya xwe bi wê yekê heye bi Îranê re bigihêje rêkeftinekê û veguhestina uranyum re Rûsya dikare navbênkariyeke bi bandor bike. Analîstên siyasî amaje pê didin ku nêrînên Moskow û Tehran her gav ne wek hev in, nemaze li ser mijara bernameya nukleerî ya Îranê. Lê dîsa jî Rûsya tercîh dike ku Îran bi tevahî dest ji lihevkirinan bernede li cihê ku ew gengaz bin. Hemşedadê Rûdaw, Moskow.